Carna wek kursiyekî nav lingan, carna jî kursiyekî wek sêwiyê ber diwaran. Li ber pandemiyê piştî du salan şûn ve 25emîn Festîvala Şano ya Enqerê ya Navnetewî dest pê kir. Pandemi 2 yıl çok çalışmamızı durdurdu. Di vê festîvalê de bi tevahî 33 şano hatin hilbijartin û lîstikên wan derket pêşberî temaşevanên Enqerê. Di nav 33 lîstikan de yek jî lîstikeka bi Kurdî ya lîstikvan û derhêner Kemal Orgun ya bi navê Kuçikê Sergo bû. Min dixwast vê rojê çiqas gotinên xweş hene ez ji evîndara xwe re bibêjim. Hunermend Orgun di vê performansa xwe de herî zêde li ser bingeha raman û dirûv gorandin ango metamorfozê disekine. Orgun demeka dirêj di navenda çanda Mezopotamyayê MKM'ê de karê şanogeriyê meşand. Ana jî bi serê xwe him performans dirust dike û him jî lîstikan dinivîse. Weke 32 sal e ez vê karî dikim, di navbera van 30 salan de em bibêjin. Lê her çiqas tengasî çi bibin jî dîsa jî me karê xwe berdewam kir, domand û hê jî didomînin. Gelek sal e em tevli Festîvala Anqerê dibin. Em îsal jî hatin bi lîstika xwe ya Kuçikê Sergo. Di performansa Kemal Orgun de ew carna dibe kursî û carna jî dibe zevî. Lê her teşeyê ku dikeve navê rexnekî polîtîk û civakî tîne ziman. Kuçikê Sergo raboriya kesê ku xwe di salên xwe yên dawî de berê wek kursiyekî dibîne û her kes li ser û dinin. Paşê xwe wek qumandarekî bê artêş, paşê jî wek mamosteyekî bê şagirt, piştre wek cotkarekî bê zevî û herî dawî jî xwe wek hemwelatiyekî bê welat dibîne. Festîvala Şano ya Enqerê ya Navnetewî gava cara yekem dest bi festîvalê kir, piştî du salan şûn ve jî cî da lîstikên Kurdî. Dîrektorê festîvalê Yener Aksu jî da de xuyakirin ku deriyê vê festîvalê her gav ji Kurdî re vekirî bû. 1996 yılına baş. Festîvala me sala 1996an cara yekem hate çêkirin. Ev 25 sal in em vê xebatê dikin. Li tevahiya Tirkiye û gelek welatên din şano beşdarî vê festîvala me dibin. Di vê festîvalê de lîstikeke Kurdî jî heye. Me deriyê xwe ji lîstikên Kurdî re her vekirî hiştiye. 25emîn Festîvala Şano ya Enqerê ya Navnetewî dê heta 28 Mijdarê lîstikan pêşkêşî temaşevanên Enqerê bikin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere. Her tiliyên xwe weke her car her carê tiliyek aha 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 aha. Dixist pozê xwe.